Navê min Reşo, bavê Hozan, ez ji gundê Gurbawî me. Emrê min nêzîka 60 salî ye temenê min. Karê me ji dema ku me bîr bir ez şifêr im, şifêrê serê me. Ê derasa, ê traktora, ê rafa, ê karê hesin ez dikim yanî. Navê Gurbawî bi du bi du renga tê gotin. Hem ziyaretek li vir heye em jê re dibê ziyareta Şêx Cibir. Dibêjin mirov dihatin ser rehet dibûn û hem dibêjin ji kevn de kanîk jê hebû li neqeba mezel û gir li aliyê newalê bakur û baxerbî gund. Dibê ew kanî jî kesê ku nexweş bû bawî bû romatîz yanî. Dihatin bi wê avê xwe dişûştin dibêjin rehet dibû ji ber wê navê kirin gundê Gurbawî. Berê pirsa me straneke ji şer bêj tê bêj a kîjan hunermendî ye. Dibêje kul û derda ji kê re bêjim dostê. Ev a kê ye? Ev bazar tê di nabe. Ev gundîkî me ye gundiyê me ye herî bi nav û deng Faris bavê Fîraz. Şek jî tê tune Faris bavê Fîraz e. Berê wela bersifa te jî rast bû. Ji xwe ew jî a Faris bavê Fîras e. Ew jî ji xwe te got ew jî ji gundê vê dekê ye. Berê ka mê xelatekê bi te? Ji te kerem ke ev jî xelata te ye. Ya bo ka tu çi ser wî zanî? Ji me hebkî behsa wî jî bike. Faris bavê Fîras ji biçûkaniya xwe di gundiyê me ye. Li gor ku em zanin belkî ji êla Xerza hatine, ji aliyê Xerza hatine. Xala nî mala Bişarê Çeto ne. Li vir mezin bûye, gundê Gurbawî. Li vir jin anîne, zarokî li vir çêbûne û keskî xwedî qedir bû, xwedî îhtîram bû û gundiyê me ne niha li ewkî apê wî jî li vir maye û niha ka ew tev zarokê xwe li Başûr in, li Zaxo ne. Di dawî de ez dibêjim ez bi xêr hatina we dikim. Gundê me Gurbawî gundê şehîd e û em hêvî dikin ji miletê xwe, ji kesê xwe ku wek dibê em destek bin li kîja perçê Kurdistanê bi li Kurdistanê hemî bijî. Wek ku Seydayê Cegerxwîn jî gotî dibê welatê min tu wî bûka cîhanê hemî bax û bihişt û mêrg û kanî, şepal û şeng û şox û naz û gewrî gelek şêrîn û rind û pir ciwanî û ez spasiya we dikim. Belê tu her hebî her bijî ji te re. Kêfxweş bûm dîtina te saeta te xweş be. Kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş.